Dilê xizmetkar rola me çi dibe bila bibe divê em her gav bi hezkirin ji hev re xizmet bikin. Îsa ev prensîp xweş şîrove kir çaxê di şîva cejna Fishê de lingên şagirtan û da jorîn şuştin. Ka em bibînin ka çi bûye û em bi Yuhenne beşa 13 hejmara yek dest pê dikin. Lê belê berî cejna Fishê Îsa dizanîbû saeta wî ya ku vê dinê veqete û her cem bav hatiye. Wî ji yên ku di dinê de ên wê wî ne hez kiribû û heta dawiyê ji wan hez kir û li vir ew li ser şandiyan li ser 12 mirovan û heta li ser Cihûda peyivî. Çimkî wî heta dawiyê jê hez kir û ew e delîleke awarte ye ya vê evînê di oda jorîn de. Bibînin Îsa Petrûs û Yuhenne firot ku şîva cejna Fishê amade bikin. Em li ser vê yekê di Lûqa 22 de dixwînin. Roja nanê bêhavin ya ku hewce jêkirina berxê guriya Fishê dike, hat, mebesta wî Petrûs û Yuhenne bû, çawa ku Îsa ji wan re got, wan ew dît û cejna Fishê amade kirin. Ev tê wê maneyê ku ew çûn pezek bikirin û birin perestegehê da ku were serjêkirin û paşê bi riya kahînek distînin, paşê dê tê pijandin û kahînan wê pîroz dikin. Diviyabû wan nan û hemû tiştên ku ji bo vê xwarinê hewce bûn bînin û bi rastî jî ev bû. Û paşê tiştek çêbû. Wê şevê şagirt bi Îsa re çûn jûriya jûrîn û her tişt amade bû. Ew di nav firaxek mezin û destmalekê de di nav avê de bû. Lê di mirovekî de tu der tune. Petrûs û Yuhenne xulam neanîn û tiştê ku berê di hezkirina firavîna Fishê de hebû. Ji bo ku xwarina cejna Fishê û paqijiya giştî were misokerkirin, ji ber ku ev zilam li kuçeyên Orşelîmê yên nepaqij û tijî ax û her cûre heywanan dimeşiyan. Bi taybetî di rewşeke bi vê rengî de şiştina lingan pir gelemperî bû. Û her zilamê ku di wê demê de li behrê bû, urf û urf dizanîbû û wî dizanîbû ku xulam tune û tevî wê yekê jî min cil û berg yek ji wan nexist û min xwe bexş kir ku ew bibe xizmetkar. Em li ser vê yekê di Yuhenna 13 sisê pênc de dixwînin, Îsa zanîbû ku Bav her tiştî daye destê wî û ew jî cem Xwedê hatiye û dê dîsa vegere cem Xwedê, ew ji xwarinê rabû ser kincê xwe danî aliyekî û paşgirê û girt li pişta xwe pêça, pişt re ev kir leganê û lingên şagirtên xwe şiştin û dest pê kir bi pêşgira ku dabî pişta xwe lingên wan ziwa kirin, ew hat cem Sîmon Petrûs û wî ji Îsa re got, Ya Xudan, ma tu yê lingên min bişo? Îsa bersîv da û ji wî re got, Ez çi dikim, tu niha fêm nakî, lê belê piştre tu yê fêm bikî. Petrûs jê re got, Tu carî tu yê lingên min neşo. Îsa bi gotina, Ger ez neşom, para te bi min re nabe bersîvê nabe. Bersîv da Sîmon Petrûs jê re got, Ya Xudan, tenê ne lingê min, lê belê dest û serê min jî bişo. Îsa ji şîvê rabû û ev ewcedariyek nedîtibû, di nîvê şîvê de nemaze şîva Paskalyayê kes di mêran naşûn. Ev delîla dilnimizbîna Îsa ye. Ez bi dilxwazî bîme xizmetkar û şagirtan tu kes dûr neda. Em bala xwe didin ku çi qewimî ku Petrûs gelek şerm kir. Petrûs çima şerm kir? Ji ber ku ew û Yûhenna yek ji wa kesan bû ji ku ji bo amadkirina her tiştê ku bi şîvê re dihate kirin. Bi vê awayî Piştî ku wî lingên wan şuştin û kincên xwe rahişt, dema dîsa li sirfê rûnişt ji wan re got, Ma hûn bi tiştên ku min ji we re kirine fêm dikin? Hûn ji min re mamoste û Xudan dibêjin û hûn rast dibêjin, ji ber ku ez ew im. Madem ku ez Xudan û mamoste me û dîsa ji min lingên xwe şuştin û hewce dike ku hûn ji lingên hev û din bişûn. Ji ber ku bona ku min ji we re kir hûn jî bikin. Vê wekûkê deme. We Petrûs şerm kir çimkî ew bi dilxwazî nebû xizmetkar û yê ku ew kir Îsa bû û Îsa bi rastî lingên Petrûs şuştin û di dawiyê vê rewşê de tiştek ecêb qewimû, qewimî ji ber ku ya birano hûn bona azadbûnê hatine bangkirin, lê bila azadî ji bedenê re nebe fersend, lê belê bi hezkirinê xizmetê ji hev û din re bikin, ev yek dersa dilnimiziyê ye, derseke mezin bû, çimkî Îsa van merivna hazir dikirin serok û xizmetkar an xizmetkar, lê di vê demê de wan fêm nekir ev ji bo me hemûyan ders e. Û Pawlos li ser vê yekê di Galatinos 5, 13 de dibêje, Laş çi dike? Ew bala xwe dide ser xwe ne li ser xizmeta kesên din. Û ji bo vê yekê Pawlos dibêje, Çimkî hemû qanûn bi yek Gotinên tên temamkirin. Hûn ê ji cîranê xwe wekî xwe hez bikin. Û ev tişt ku Îsa dixwest hînî şagirtên ku ji dil ji hevdu re xizmet nedikirin, bike. Were em dîsa prensîbê bixwînin, Rola me di dêra Îsa Mesîh de çi dibe bila bibe, Divê em her gav bi hezkirin ji hev re xizmetê bikin. Ji ber mîna ku di bedenekê de gelek in, demên me hene û karên hemû endaman ne wek hev in. Em jî yên ku gelek in, ji Mesîh de yek beden û endamên hev in. Pirsek ji bo Romîsandin û sepandinê çawa ev prensîb bi rolên cihreng ên di malbeta Xwedê de wekî rihsipiyên dêrê, wekî kahînan, wekî dê û bav, wekî mêr û jin û bi gelemperî wekî endamên laşê Mesîh ve girêdayî ye. Bersîv li seranserê Peymana Nû tê dîtin. Lê em niha bi rastî tiştê ku Pawlos Nivisî dixwînin. Pawlos di nameyan de peyvek di bi qasî 40 caran dubare kir û ew peyvek Yewnanî ya ku wekî hinek ji we hatiye wergerandin. Bi gotinek din, em ê çawa xizmetê ji hev re bikin, mesela di Romayê 12 heta 16 de Peyva di heşt caran hatiye bikaranîn. Werin em ê sê şehadetên ku Pawlos ev gotine bixwînin, Di Romayê serî 12 de Pawlos dibêje ku em endamên hev in, bi rastî her yek ji me eleqedariyek heye û Pawlos ev yek baş dizanîbû, mînakî di nameya xwe ya li ji Filîpîna ji Filîpiyan re dibêje, Em malbetek in û em ji hev hez dikin. Ev aliyekî din e ku tê wateya ku em ji hev re xizmetê dikin di heman hejmarê de em dixwînin, di hurmetê de yên din çêtir bibînin. Ev tê wê manayê ku mafê Tu endamekî bedena Mesîh tune ku ji endamekî din re bêje ku ez ne hewceyî wê me. Em hemî hewcedarî hev in. Û ev rastiyeke ecêb e ku eger em ji endamekî bedena Mesîh re bêjin ku em ne hewceyî wî ne, Hingê em ji hev re xizmetê nakin, em ji xwe re xizmetê dikin. Pawlos di Romayê 12 de berdewam dike û beşa yekem û ayeta 10 li ser hezkirina kûr û hev re dipeyive. Di hezkirina biratiyê de ji hev û din dilovanî hez bikin. Yuhena 13 yek, Hezkirina Îsa ya fedekar. Lê belê Berî cejna Feshê, Îsa dizanîbû saeta wî ya ku vê dinê veqete û here cem Bav hatiye. Wî ji yên ku di dinê de ên wî ne hez kiribû û heta dawiyê jî wan hez kir.